Dosyaya Kormor ki êrêş kir û çima. Di 27 mijdarê da êrêşeke mezin li ser saha gaza Kormor hat kirin. Kormor di navbera salên 2022-2025 da 11 caran rastî êrêşan hatiye. Ajansa Enerjiyê ya Navnetewî sed sala 21-an wekî serdema zêrîn a gazê dinirxîne. Ev têwêwateyê ku hêzên serweriya gazê dikin di cîhanê da dikarin çarenûsa xwe biguherînin. Ji ber vê yekê divê êrêşa Kormor bi berfirehî wekî dosyayek were lêkolînkirin. Çima zeviyên gaza Kormor girîngin? Herêma Kurdistanê li derveyê herêmên ku dibin maddeya 140 da 5 zeviyên gazeyên girîng hene. Kormor ya herî mezin û berhemdar e. Bi projeya berfirehkirina KM205 zeviya gaza sürüştî ya Kormor ew ê bikaribe rojane 865 milyon fît kub gaza sürüştî hilberîne. Ev têwêwateyê ku di gel zeviyên din ên gazê yên Herêma Kurdistanê hilberîna giştî dê rojane 1 milyon fît kub gaz be. Ev asla hilberînê zeviya Kormor dike yekî ji mezintirîn projeyên gazê li Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqiyayê. Ku dikare bi projeyên wekî Kanza li Omanê, Zohr li Misrê û Levîatanê li Derya Spî re were berawîrtkirin. Mezinahiya muazzam ya gaza Kormor bi awayekî bingehîn rewşa enerjiyê ya Herêma Kurdistanê û vîzyona wê ya ji bo Rojhilata Navîn digihorîne. Kî ji gaza Kurdistanê û Kormor nîgeran e? Ji ber vê yekê hem welatên ku ji gazê sûd werdigirin û hem jî yên ku fobiya wan ji Kurdistanê heye Kormor û gaza Kurdistanê ji nêz ve dişopînin. Iraqiyek ji wan welatan e ku potansiyela enerjiyê ya Herêma Kurdistanê wekî gepa herî mezin li ser xwe dibîne. Li gorî danayên OPEC û Enstitûya Enerjiyê ya Herêma Kurdistanê rojane ji Iraqê bêtir enerjiyê hildiberîne. Kurdistan bi tenê di 18 salên bihorî da di bikaranîna amûrên nûjen di hilberîna gazê da ji Iraqê derbas bûye. Li şûna kirîna gazê û elektrîkê ji Kurdan, rejîma Şîeya Iraqê dixwaze jêderên dahatê Kurdan dagir bike û gaza Kurdan desteser bike. Ve guhastina Daişê ji bo ser Kurdistanê bi cihkirina PKK li Kerkûk, Germiyan û Şingalê ji aliyê Îran û Iraqê ve dijminatiya yenekê li hember hewlêrê û êrêşên têkildarî mûçew bûçeyê yên ji ber vê yekê hemî beşek ji plana desteserkirina potansiyela enerjiyê ya Kurdistanê ne. Serinca li ser dema êrêşa Kormor çi ye? Dema êrêşa Kormor pir manîdar e. Bi rêzê re yek di 11 mijdarê da hilbijartinên Parlemanê Iraqê hatin darxistin. Lîstika Iraqê di wan hilbijartinan da ew bû ku dengan bi PKK bide windakirin û yenekê bi hêz bike ku bikaribe Wezareta Navxweyî ya Herêma Kurdistanê bi dest bixe. Lê bilê ew plan bi ser neket. Yeneke ku Iraqê dixwast wekî hespê tirova bikar bîne û di Wezareta Navxweyî ya girîng a stratejîk da bicih bike, lê yenekê deng winda kirin. PKK bû partiya yekem. Du, di 19 mijdarê da fermandarê giştiyê Hesredê Mazlûm Ebdî beşdarî civîna MEPS 2025 ya li Duhokê bû. Ev yek bû vesîle bo yekîtiya Kurdan û hem jî rola stratejîk a PKK di qada siyasî dîplomasî de nîşan da. Sê, di 26 mijdarê da Iraqê ragihand ku erka hevpeymaniya navnetewî bi dawî bûye. Êrêşa li ser Kormor piştî van sê bûyerên girîng ne tesadüf bû. Bi mabesta gevxwarin û astengirina pêşkeftinên Herêma Kurdistanê bû. Gelo, kê li Kormor xist? Dema ku mirov li wan hemû pêşketinan binêre, eşkere ye ku kê êrêşî Kormor kiriye. Şermezarkirina êrêşên Kormor ji aliyê dewleta Iraqê û rêberên Şîe ve tenê taktîk e. Helwesta wan di rûye. Berpisyarê serekê yê vê êrêşê ew in. Komên çekdar ên girêdayî rejima Şîeya Iraqê ev êrêş pêk anîn. Nûnerê dewletên yekbûyî yên Amerîkayê li Iraqê savaya bal kişan ser komên çekdar ên Iraqê. Her çend ev rewş ew qeder eşkere be jî hin dezgehên medyayê hewl didin ku rewşê bi nûçeyên Tirkiyeyê êrêş kir, Türkmenan êrêş kir, tevlihev bikin. Her çend hêzên Türkmen êrêş kiribin jî ew jî mîna Rayan Kildanî hêzên serbehecda şeعبî vene. Gelo, rola yenekê di êrêşê da çi ye?
Yeneke ji salên 1960 vir ve li kêleka dewleta Iraqê li dijî pedekê tev geriyaye. Bafıl Talibanî heman siyasetê bi awayekî hîn metirsîdartir didomîne. Di bangeşeya xwe ya hilbijartinê ya 11 mijdarê da Bafıl gev xwarin û got gaz li bin desthilata me ye. Em ê wê vemirînin. Em ê wê jinav bibin. û hevkarên wî yên stratejîk ev emrê wî pêkanî û êrişî saha enerjiya kormor kir. Di sala 2012 de endamê Polîtbüroya yenekê Adil Murad ji Serokwezîrê wê demê yê Iraqê Nûrî Malîkî ra got mûçeyan bibirin. Xelk dê li dijî rêveberiya hewlêrê rapere û hûn ê bibînin ka pedeke çawa tê serrê. Bafıl Talibanî dibêje gazê bibirin, elektrîk dê xut bibe û hewlêr dê teslîmê Bexdayê bibe û bi vê siyasetê Serokkomariya Iraqê û hin wezaratan ji Herêma Kurdistanê dixwaze. Yeneke hem bi awayekî objektif hem jî bi awayekî subjektif li cephê hêzên êrişê zeviyên gaza kormor kirî de cih digire. Bilê, di êrişa li ser saha kormor destê şiayên Iraqê, Îran û hevkarên wê yenekê têde heye.